Trump got ku. Rêberê nûyê Îranê bêyî erêkirina me nikare li ser desthilatê bimîne. Komara İslamiya Îranê ku heta neh roj berî niha jî dîdaber û dîholek swa mezin kine navçe nîşan dîda, niha nevêre navê rêveberiya swa eşkere bike. Durnîne paşê jî rejîma beserûbera nîhaya Îranê bêje ku ev bîser keftîne û wan biriye. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku Rêberê olî yê bêyê Îranê bêyî erêkirina Washingtonê nikare li ser desthilatê bimîne. Ev daxuyaniya Trump piştîveyekê hat ku meclîsa pîsporana Îranê ragihandibû, şûna Rêberê Îranê ku hatiye kuştin proseya hilbijartina Rêberê nûyê velet tema bûye. Trump di hevpeyvînekê de jî ABC News'ê re got ku pêvistiya Rêberê nûyê Îranê bi erêkirina Amerîkayê heye. Eger na ev de demeke dirêj li ser kar nemîne. Trump gotînin swêdî çarçoveyeke stratejîk de anîn zîman û diyar kir ku ev naxwazîn Amerîka di paşê rojê de şerekî din bi Îranê re bike. Serokê Amerîkayê, ez naxwazim ku mirov piştî 5 salan vegerin û neçar bimînin heman tiştî bikin ancî ya şeraptir bibin xwediye çekên nukliyerî. Trump bere jî aksiyosê re gotibû ku ev li bendeyê bişwe tevlî proseya hilbijartînê bîbe. Trump hervîha kure elî Samîneyê ku hatiye kuştin. Muçteba Samîneyî vekî kesekî negîring bînav kiribû ku vekî namzede herî şurt dîhat nîşandan. Hefteya borî bi êrişa hevpara Amerîka İsraîlê ya li Îranê aloziyên li herêmê zêde bûn. Di êrişa ku îro kete roja xwe ya nehande, hat ragihandin ku zêdetirî 1200 kesî caneswê jî dest daye. Tehranê bi dron û mûşekan bersîv da û İsraîl û welatên kendavê yên ku mazûvaniya hêzên Amerîkayê dikin kirin hedef. Di êrişan de Rêberê Komara İslamiya Îranê Elî Xamîneyî caneswê jî dest da. Piştî ku Elî Samîneyî di êrişa hevpara Amerîka û İsraîlê de hat kuştin, velat niha jî aliyê konseya demkî ve tebire vebirin. Ev konsey jî Serokkomar Mesut Pizîşkyan, Serokê Dezgehadadê Sulam Husên Muhsenî Ejey û endamê meclîsa pîsporan Elîrza Erafî pekte. Konsey de heta ku Rêberê nû bi awayekî fermî dest bi kar bike şebatên swê bidomîne. Îro endamên meclîsa pîsporana Îranê ragihand ku proseya hilbijartina Rêberê nûyê velet tema bûye. Lêbelê rayedarên Îranê dan zanîn ku di navê Rêberê nû jî ber sedemên evlehiyê paşevere eşkere kirin.